Hezkirina Xuda bi dengê Nîdal û Cîhan. Ev çêrok ji kitêba pîroz em bi zimanê kurmancî disecilînin gi her kesik nizanê bixwînê û gilênê û zanibê rêkê doxri li ku derê ye û çi di kitêba pîroz de heye gi giştik fehm kin. Încîl Mette nihe. Ya Xudan em te şikir dikin ji ber ku tu Xwedêkî hêja ye em werin li pêşî te bişkên û em rehmê ji te bixwazin. Em şîfaliqê ji te bixwazin. Em hezkirinê ji te bixwazin ya Xudan. Ez te şikir dikim li ser vê hezkirinê te ji me hez kirî berî em ji te hez kin. Ya Xudan ti nexweşi li pêşê te nikênin bisekinin. Gi çi reh şeytîn hene nikênin li pêşê te bisekinin. Giştik secdê ji te re dikin ya Xudan. Em te şikir dikin li ser vê hêzê û li ser vê quwetê ya Xudan. Ez li mê dikim bi navê Bav û Law Rihê Pîroz Xwedêkî yek. Emîn. Mesîh ket sefînê û derbaz yalê avêyî din bî. Û hat bajarê xwe û yekî meşlûl hanîn dînan pêşî wî. Wextê gi Mesîh îmanê wan dî, bi êne xweş re got, Lawê min, gunê te giştik af bîn. Û şêxlerê di şerîetê li wir bîn. Û di nav xwe de gotin hevo kifriyo dike. Û Mesîh bi fikrê wan elimî û bi wan re got, Hûn xêrê di dilî xwe de bi tiştî xirab difikirin. Kijan qulaytir e? Ez bibêm ginê te of bîn, lê ez bibêm rabe û bimeşe. Lê belê menê hûn zanibin lowî mirov, hêz û siltan li ser erdê bi desto heye, gi gina of kê. Wê çaxê bi ê meşlûr re got, Rabe û doşekê xwe bi dest xwe ke û her mala xwe. Û tavilê hewa rabî û çû mala xwe. Wexto gi xelkê wê tişto dîn ecêb man. Û Xwedê şikir kirin. Menê gi Xwedê siltanek wek vê do însîn. Wextê gi Mesîh di wiro derbos dibî, dî merîk li cihî darîbê rûniştiye û novî gêndi Mette ye. Mesîh bi wî re got li pê min were û hemo hewa rabî û li pê wî çûy. Û gi wextê Mesîh li mal rûniştî, pir tehsîldar û gunehkar hatin û rûniştin bi Mesîh û şagirta re. Wexta gi Firîsiya dîn bi şagirta re gotin, Xêr e mamostî we bi tehsîldara re û gunehkara re nîn doxê. Wextê gi Mesîh vê tişta 20 bi wan re got, Ê dixweş ne motojê tixtiran e. Lê belê êd nexweş. Herin û zanibin hev çi ye. Ez rehmê dixwazim ne qurbanê. Ji ber ku ez hatim menê êd gunehkar werin tobe kin. Piştî wê şagirtê Diyûhenne hatin û gotin, Xêr e Em û Firîsîno rojiyê pir digirin û şagirtê te nagrin. Mesîh bi wan re got, Ma Xwedanê dewatê ê bidê girîn hîn zove di nav wan de ye? Lê belê rûnê werin wextê gizove ji nav wan re bî, Wê wextê ê rojiyê bigirin. Kes pînê ecer li kincê kevin naxînê. Ji ber ku pînê ecer ê ji î kevin bûxê û kincê ji berê xirabtir bibê û ne şerobê ecer dikin kûzî kevin. Gi wê kûza neşkê û wê şerobo nerjê. Lê belê şerobî ecer dikin kûzî ecer. Gi giştik mehfeze bê. Gi pirsik kesî heye, suolik we heye, î gil dersêno, konê li ser reqemê telefînê ê xas pirskê û reqemê telefînê 00 961 71 93 7 22 67.